Roj baş, ev deme û hemî demê tewe baş bin. Xweşhal im ku ev rike careka dî piştî borîna salekî em careka dî li gel hewe kom bûn ku dîsa amar ew çalakiyêt me û ew xizmetguzariyêt ku me pêşkêş kirîn bo sala 2022 bi xweşhalî ve bo hewe bi hemî detaylsa ve bêjîn. Cihê xweşhalî ye jî ku ew tiştê em dibînîn sal bo sal parekê baştir yê tête taxsîs kirin ji layê Encûmenî Wezîran ve û layê parêzgehê ve ku bişêyn pitir xizmeta hewlatiyê xwe yê xweştivî bikin ku di wa salê di berîkê de li ber egerên cuda û cuda şerên DAIŞ û ew qeyrana darayî çêbû û koronayê û ku butçe hatibûne ragirtin û xizmetguzarî hemî hatibûne ragirtin û wekî pêdivî nehatine pêşkêşkirin. Nûke dê çîn ew amarekê serwa proşêt ku di sala 2020 de biryar ser hatî dan ku 118 proje bûyne ku kuşmê wa 48 milyar dînar bihatiye terxankirin sinûrê bajêrvaniyê ser rêveberiya giştî be. Taban ev ev proje hemî qeza bi xwe vedigirît ew ê girêdayî rêveberiya giştî ya bajêrvanî ve ku vî şêwê xarê ne 118 proje ne zayden û milyonek û 250 hezar dolar supasî be layê rêkxirawa GIZ ve bo me hatîne terxankirin ku li wêrê jî projeyek tête encamdan qeza Sêmêlê. Ew bi vî şêweyî ne taban 89 proje ji wan anî ket hatine rewanekirin bo kompanya û di barê cêbecêkirinê de hindek ji wan xilas bûyîn hindek ji wan hêşta bin cêbecêkirinê de ne. Pênc proje nî ket qonaxa ragihandinê ne. Neh proje me heyne ku ragihandin xilas bûye nîke şilûvekirina bo tête kirin yanî di qonaxa îhalekirinê de ye ew jî înşallah li demekê nêzîk dê hêne îhalekirin û dê kevne di barê cêbecêkirinê de. 11 proje dî me hene îhale jî xilas bûye nîke girêbest hête îmza kirin. Pênc proje hîrbîniya ser tête kirin yanî hemî li merhelê texîrê ku ev rêkarên yasayî îdarî xilas bibin dikevne bêne îhalekirin û dikevne di barê cêbecêkirinê de. Taban ev butçe butça parêzgeha ya perepêdana parêzgeha pêk hatiye ku 11 milyar bûn bo wa bajêrvanê sinûrê bajêrvanên me ser parêzgeha Duhokê ve 4 milyar wa bajêrvanê rêveberiya giştî ve girêda sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo 31 milyar dîsa bo çekadî bû me hat bo taxsîskirin ku bo 59 proje bo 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 hemî qezayet ew bajêrvanê dikevne sinûrê qezaya cuda da ku girêdayî rêveberiya giştî ya bajêrvaniya be. Dîsa me dahat heye teqrîben milyarek û 700 milyon hatine terxankirin ser dahatî ew jî du curê butça me hene butçek 15 sedê ji dahatê me yê yê salane an ku yê tête taxsîskirin bo terxankirin bo proje bo wê bajêrvanî xwe zêdebarî ku herwekîn hemî agedar berîn ke biryarek Encûmenî Wezîran dabû ku parçên erdî ew ê nayab bêne firotin û sed sedê dahatê wê bo wa bajêrvaniya bît. Me ew proses dest pê kiriye hindeka firotîne bûne proje û dihêne îlan kirin yê dî jî rêkarê yasayê yê birêve çûyn yê qonaxê cuda cuda da bi rêka serêk zêdekirina aşkira dihêne firotine û pare jî dihêne taxsîskirin bo projan. Dîsa bijlî ev projeyê ku xizmetguzarî yan ku encamdana proje wek taban rêkin çêkirina rêka ye, çêkirina solîna ye, şostene ku ev e girêdayî jiyana rojane ne ya xelkî ku dê gelek asankariya bo xelkî pêşkêş ket. Dîsa salane me 22 milyar û 500 milyon hatine terxankirin bo paqijkirina gilêşî. Taban ew jî yê qeza Sêmêlê ew qeza Akrê û Şêxan Berdereş kenî û zayden qeza Amêdiyê û bajêrvaniyê dî ew ê qeza Duhokê. Dahatê me yê 2020 ê me 4 milyar û 454 milyon dahat hebûye. Dîsa me 45 parçên erdî dayne pîçar ku 8 musatihe bûyne û 37 parçên erdî bûyne hatine kirêdan bi rêka dîf yasayê bi rêka zêdekirina aşkira. Me halata 255 zêdegavî hebûyne. Egleb şona hatine çareserkirin û hatine rakirin, hindek şona jî bûyne dawa û çûyne mehkemê û rêkarê yasayî têne encam dan. Me moletê niştecêbûnê 129 hemwelat dayne bo avakirina xanya bo niştecêbûnê 83 moletê bazirganî jî me dayne. Me gelek projeyê keskatî encam dayne ku nûke rêja keskatî ew hatiye encam da heta vê bûye rêja 9 sadê taban kêmtir e stenderêt matlûb bes wekî nagedarêk ji plana hikmetê ew e ku hêlên giştî yên hikmetê ew e girîngîn da ji jîngehê û zêdekirina keskatiyê û plan berdewam in û buçêt pêdivî bêne terxankirin. Îşala ev rêje dê zêde bît ku bîte bigehîne nêzîkî wî asê matlûbîn ku cihê rezamendiya me hemiya bît û armanca hikmetê ew e. Ew projeyê me gotîn hatîne encamdan me heke bi kurtî bo hev bêjim ku zêdetir rêk û solîn û ew bûyne bîte 520,000 metr murebeê qêrî me encam dayne 136,000 metr murebeê Konkrîtkirina cadê navxweyî me encam dayne. 17,000 nêzîkî 18,000 metr tol çolîn me çêkirîne. Teqrîben 23,500 dar me çandîne merema hindê ku rêja keskatiyê zêde keyn û jîngeheke paqijtir encam dayne ve bi kurtî ew karê tatîne encamdan ew buçê tatîne terxankirin sala 2022.